Di berdewambûna şer û pevçûnan de li gondewarê Ezazê çekdarên YPG berbanga îro roja dişemê derbasî bajarokê ti Rifetê bûn û şer û pevçûn di navbera wan û çekdarên îslamî yên opozisyonê li navenda wê bajarokî berdewam in. Çekdarên Ceyş es Siwar a ser YPG ve ragihandin ku wan gundê Kefirnaya ê li gondewarê Ezazê kontrol kirin piştî ku duh çekdarên YPG gundê Ên Deqnê yê Rojhilatê Balafirxaneya Minixê kontrol kirin. Herwiha Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Davûtoğlu jî ragihand ku ew tu carî rê nadin çekdarên PYD ku bajarê Ezazê kontrol bikin û got ew ê balafirxaneya Minixê ku niha di destê çekdarên YPG de ye têk bibin da ku neyê kar anîn. Herwiha Davûtoğlu PYDyê şiya kir û got nabe PYD Rojhilatê Efrînê û Rojavayê Çemê Feratê derbas bike. Ji ber topbarankirina Tirkiye ji navendên YPG re çend top li gundê Efrînê jî ketin wek gundê Meryemînê, Qîbarê, Mezreê û derdora gundê Meዕreskê. Herwiha li gundê Meryemînê du kesên sîvîl jiyana xwe dezan û du kesên din jî birîndar bûn û li bajarokê Dêrjimêlê jî zarokeke 10 salî jiyana xwe deza û çend kesên din jî birîndar bûn. Tirkiye ragihandibû ku wan bêtirî 35 çekdarên YPG kuştibûn. Lê hêza bi navê Sûriyaya Demokrat ku YPG di nav de ye ragihandibû ku tenê 3 çekdarî wan jiyana xwe dezane û çend kesên din jî birîndar bûne.